Bismillahirrahmanirrahim. Berê me YouTubeek çêkir, me got tiştî hanî ku pê fayde dibe li însanê mirî. Yanî xêr û sewabê tiştî hanî ku digê însanê mirî di pê mirina wî de. Û me behsê tiştî haneka muttefeq aleyh yanî ulema rayê wan yek e ku va tiştana ku însanekî sax bike xêr û sewabê wê digê wî însanê mirî. Vê carê em dikê behsê tiştî hanî ku xîlaf heye di nav ulemaan li ser ku va tişta xêrê wî digê însanê mirî yan nagê kê. Rojî yanî ku însanek mir û lê hinek rojî ferz lê ket wî jî negirt. Yan însan ne lê rojî ê nezr hebû. Yanî got li min nezr bê va tişta ez rojî bigirim û dûra mir rojî negirt. Dibe kesek ji ber wî va rojî bigire ew gunê nekirinê li ser wî saqit dibe tevî ku ewî miriye dibe yan nabe? Berê ez ji we re hedîsa bêjim. Hedîsekî di Buxarî û Muslîm de Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje kî ku mir û lê rojî heye same anhu weliyuhu yanî kurê wî, qîzê wî, birayê wî, xwişkê wî ê jê re nêzik yanî ji ber wî ve rojî digire. Ve hedîsa di Buxarî û Muslîm de. Hedîsekî din jî di Buxarî û Muslîm de dibê mêrkek hatî cem Pêxember aleyhî selatu weselam û gotî ya Resûlallah diya min mir û lê rojî mehekê lê heye. Ez ji ber ve qeza bikim yanî ez bigirim dikeve ber qezayê wê. Pêxember aleyhî selatu weselam Pê re got, jê pirs kir. Got, Eger ku deynek li dî te hebe, te ji ber diya xwe va te deynî wê dida lê neda? Got, Erê, bidim. Got, Fedeynullahi eheqqu en yuqda. Yanî deynê Xwedê ew jî qewîn e, bilekis qewîntir e ji deynê ê qûlan. Yanî got ji ber va rojî bigire. Rîwayetek din heye yek hatî cem pêxember gotî inne uxtî matet yanî xwişka me mir. Dîmegî yek ji ber dî xwe va rojî bigire û yek ji ber xwişkê xwe va rojî bigire. Û hedîsekî din de ew jî di Buxarî Muslim de yanî hedîse qewîn in gelekî qewîn in. Dibê jinkek hatî cem pêxember aleyhî selatû weselam gotî ya Resûlallah Diya min mirî we eleyha sewm û nezrên yanî lê nezrek hebû ku rojî bigire û wê negirt û mir. Efe esûmu anha ez ji ber ve rojî bigirim? Pêxember eleyhî selatû weselam pê re got, Got te dî ku li diya te deynek heba tê ji ber ve bida Ku te bida dikete ji ber deynê wê ve? Got erê dikeve. Got ji ber wê ji ber diya xwe ve rojiyê bigire. Ê binê çiqas hedîse qewîn in. Îca Îbnu Teymiye dibêje em ku dibêjin Îbnu Teymiye yanî hinek însan me hene dibêjin nabe ew ne ê em bêjin yanî Henefî Şafî erê na hinek ê ku dibêjin yanî İbn Teymiye İbn Abdulwahab vana va kesana îca em ji wan re şûrê İbn Teymiye tînin İbn Teymiye dibêje va hedîsana sehîh in qewîn in û serîh in yanî delîlekî di cî xwe de ye ku însan dikane rojiyê bigire ji ber însanî mirî Ku çi nezrê li ser heye û qezayê ku li ser heye. Û dibêje Îbn Teymiye, dibêje kesî muxalefe nekirî di vê meselê de îllem ew kesî hanî ku hedîs negihîştî wan yan gihîştî wan nêqewîne wana muxalefe kiriye di vê meselê de. Yanî Îbn Teymiye dibêje va tişta cayîz e û delîlê xwe qewîne. Ema Îbn Qudame îcarê ê mezhebî Hembelî ew dibêje va hedîsana sahîh in, qewîn in û delîl in ku însanî mirî fayde dibînê bi ku kes ji ber va rojî bigire yan hec yan dua yan îstixfar bi va tiştana dibê Va tiştana ku yek ji ber va bike dibê fayde digê wî însanî mirî. Xêrê xêrê va tiştana dige mirî digê ê mirî. Ebû Henîfe îmamê mezhebî Henefî û Ehmed ibn Henbel îmamê mezhebî Henbelî wa cumhûru selefî wa cumhûru selefî yanî ê pirrî ulemayê ê tabiîyan ê sehaba ê di pê tabiîyan dibên ku xêr digê însanê mirî. Wel meşhûru min mezhebî Şafî yanî yanî hinek qewlê meşhûr mezhebî Şafî ewana dibên nagêkê û ê me Malikî. Lakin ulema ene ji va mezhebana jî dibên digêkê. Lakin di vir de tiştekî ez dixwazim yanî ji we re bînime ziman ku Ebû Henîfe dibêje kîjan rojiya merî ji ber ê mirî ve digire dibê ew rojî nezir. Ema rojî ku lê ket û negirt bîne însanekî berî ku nexweş berî ku bimirê nexweş ket û nikanbû rojî bigire û mir dibê ew rojiya însan ji ber ve kefarê dide yanî bînî însanî hanî ku Mezin bi emrî nikanê rojî bigire ştonî êva jî werganî. Mesela di diyan ê ku tê de îxtîlafî çêbî di nêv ulemaan de meselê zikran yekî ku wirdekî bikişînê zikrekî yanî bînê çi? Bînê meselen Pêxember aleyhî selatû weselam di hedîsê de dibêje dibê kî ku bibêje Subhanallahî we bîhemdîhî sed carî bibêje sed carî bêje Subhanallahî we bîhemdîhî di rokê de Pêxember aleyhî selatû weselam dibê gunê wî jî têne weşandin welew ku gunê wî pir bin bi qase kepekê behran. Ku merî sed carî bêje Subhanallahî we bîhemdîhî gunê meran ji meran tê weşandin welew bi qase kepekê behran. Ê carê yek rabe wanî sed carî wanî bibêje û bibêje ya Rabbî xêr û siwabê vê duayê ku min kiriye, vê zikrê ku min kiriye bigihîne ruhê rehmetî. Va meselê ku em kê behsê bikin. Ulema tê de muxtelif in. Ê carê Ebû Henîfe îmamê mezhebê Henefî û Ehmed ibn Henbel îmamê mezhebê Henbelî we cumhûr selef yanî umûmê ulemayê sehaba û tabiînan û wî zemanî gişkî dibêjin xêrê va zikrana digê ruhê rehmetî. Bîna mesela me berê el meşhûr min mezhebî şaf min mezhebî şafiî û malik edem wusûliha. Yanî îhane ku meşhûr bîye ji mezhebê malikiyan û şafiyan ku nagêkê. Lakin pir ulema dibên digêkê. Ê carê di Eqîde Tehawiye de dibêje çi? Dibêje ve zehebe ba'du ehlil bid'î min ehlil kelamî ila edemî wusûli şey'in elbette. Yanî dibê hinek însanî mubtedi', xwedî bid'etê. Dibêjin ino ku însan mir îdî tiştek nagêkê. Elbette yanî bi car de. La dua we la xeyru. Ne dua we la xeynce dua. Ve qewluhum merdûdun bil kîtabî we sunne. Bê va gotinê wan jî li wan red e. Yanî yanî gotinê wan ne tiştek e. Va di kur de ye ji tamaşana ji tamaşevanê xwe yê hêja re bibêjim vaya di kitabê El Eqîde Tehawiye. El Eqîde Tehawiye kitabekî eqîdeyê lakin li cem pirrî ji wan ê ku meşhûr in nêv mileta dibên va caiz nake, va caiz nake, va caiz nake. Erê. Lakin Ibn Teymiye, Ibn Teymiye jê pirs kirin Sualek pirs kirin, gotin ku însanek bibêje la îlahe îllallah, îza hellele yanî ku bibêje la îlahe îllallah û dura xêrê vê tehlîlê ku got ya Rebî bigihîne rihê rehmetî ku jê pirs kirin ku digêkê yan nagêkê cewab da got îza hellelel însanu hakeza seb'ûne elfen ew eqelle ew ekser eger ku însanekî got la îlahe îllallah la îlahe îllallah 70,000 carî Bîtir yan kêmtir. Û dura got ya Rabbî xêr û siwabê vê zikrê min bigîne rihê rehmetî, dibêje, Ve uhdiyet ileyhi nefe'ahu Allahu bizalike yanî Xwedê Teala menfeetê li ê mirî dike bi vê zikrê. Erê. Sualeke din jî pirs kirin ji Îbn Teymiye dibêjin jê pirs kirine gotine et-tesbîh yanî ku merivê subhanallah we tehmîd yanî gotinê elhamdulillah we tehlîl yanî la ilahe illallah we tekbîr yanî gotinê Allahu ekber yanî va zikrana ku însanek bike û dura bibêje ya Rabbî xêr û siwabê vê zikrê bigîne rihê rehmetî digêkê yan nagêkê fe ecabe got cewab da got Tesbîhê wan, tekbîrê wan, wesaîru wesaîru zikrihim yanî çi duayê ku tu dibêjî, çi zikrê ku tu dikî, tu dibêjî ew gişkî ku bibêjin ya Rebî bigihîne rihê rehmetî dibê digihê wayî Wallahu a'lem. Îşte va cewabê Îbnu Teymîye ye. Wallahu a'lem. Ma mesela hane ku meşhûr e tê de xîlafî mezin e di nêv misilmanan de. Fatihe ku însan dixwîne xêr û siwabê wê digihê însanê mirî yan nagihê. Xetmekê bikin xêrê wê digihê ê mirî yan nagihê. Berî ku em bibêjin kî dibê digihê kî dibê nagihê. Dixwazim vê bibêjim, Ebûl-Izz el-Henefî xwedî kîtabê El-Eqîde el-Tehawîye û min ji we re got çi ye yanî El-Eqîde el-Tehawîye. Dibêje digê digê ê mirî xêr û siwabê Fatihê, Quranê yanî çi xwendinê Quranê ku merî dixwîne dibê bînê rojî û bînê hec yanî ferq nake. Îca dibê eger ku yek bibêje ê va tişta Ti nebû di nêv selefê îslamê, nêv sehaba û tabiîn de û ne pêxember va tişta rabera wan kir. Dibê cewab çi ye? Dibê cewab wê merî ji vî xwedî sualê merî pirs ke. Wê merî bibêjê, Niha tu dibêjî xêrê û xêrê hecê û rojî û dua digêkî yan nagêkî? Eger ku bibêjê erê, em ê pê re bêjin ê çi ferq e? Çi ferqa vî û vî heye? Yanî wek hev in. Û ne û ne mena ku selef yanî sehaba tabiînan ku nekiriye bû delîl ku ku xêrê van nagê nagê ê mirî. Çunku gihîştinê xêran tiştekî xeybî ye. Lazim e wehî ji me re bibêje. Îcar dibêje eger ku yek bibêje dibê ê Pêxember aleyhî selat weselam rabera wan kir ji wan re got ku hec û rojî û xêr vana got xêr digê mirî lakin ji wan re negot xwendinê Quranê cewaba van xelkê ji Pêxember pirs kir Gotin, Tu çi dibêjî rojî digê kê nagê kê, tu çi dibêjî em ji ber va hec bikin nekin. Yanî wana sual kir ser va tiştî hanê ku pêxember gotiye. Ne ku pêxember ji xwe ve re got va tişta va tişta va tişta xêrê wan digê yê mirî. Yanî Ebûl'izz el-Henefî hema dikê bibêje eger ku yekî ji pêxember pirs kira wê bigota Qiraet el-Quran jî dige xêrê we dige rihê ê mirî. Min va kitaba va jî di kitabê El-Eqîde el-Tahawiyê de. Hêjar em bibêjin kê got xêrê xetmê Quranê, xêrê Fatihê dige însanê mirî. Ebu Henîfe, îmamê mezhebî Henefî, Ehmed bin Henbel, îmamê mezhebî Henbelî vana Gotin ku xêr û siwabê xwendinê Quranê digê ê mirî. Di kîjan kitabê de va şora heye? Di kitabê El-Eqîde Tahawiyê de. Hêcarê ser Henbeliyan kitabê wan yanî pirrî meşhûr navê xwe navê navê xwe El-Muğnî ye. Muellifê xwe navê xwe Îbn Qudame El-Meqdîsî. Îbn Qudame El-Meqdîsî dibêje dibê we eyyu qurbetin Fealeha ve ceale sewabeha lilmeyîtî nefeahu zalik yanî çi tiştî ku tê de xêr heye yanî çi tiştî ku merî dike bi niyetê xêran û hesenatan ew çi tiştî ku werga ku merî bike cayîz dike ku merî bêje xêrê wê ya Rebî bigîne rihê rehmetî û dibêje yanî şektin nene ku xwendinê Quranê ew jî tiştekî wanî ye. Îbn Teymiye çi dibêje? Îbn Teymiye dibêje, Es-sewabu ennel cemî'a yasilu îleyhî yanî xwendinê Quranê xêrê xwe digê rihê ê rehmetî. Û hinek delîlan jî dibêje, min ji we re yazî kirî ê ku dixwaze behsê delîlan bike. Va gotinê Îbn Teymiye di kitabî wî El-Fetawa El-Kubra de. Û rastî min pir delîl ji we re yazî kirine. Ê ku delîlo dixwaze binêrê wê binêrê. Lakin ez dixwazim vî hedîsî wî nime ziman. Hedîsekî pirî meşhûr heye di nêv misilmanan de. Dibêje Pêxember eleyhî selatû weselam gotî Iqra'û Yasîn ala mewtakum. Yanî bixwînin sûretî Yasîn li ser miriyê xwe. Va hedîsa ez dixwazim ji we re bibêjim ku va hedîsa neyî zeîf e, ne hedîsekî bi derewan gotine pêxember gotiye, na va hedîsa Es-Siyûtî gotî hesen e û Îbn Hecer dibêje sahehehu Îbn Hibban. Ê ku gotin ku xêrê xwendinê Quranê, xetmê Quranê yan Fatihê nage rihê rehmetî. Ew kî ne? Eşşafiîya ê meşhûr ji mezhebê wan dibên nagêkê. Ennewewî dibêjê el-meşhûru minel-mezheb, pişte bîne ku me re gotî, yanî dibê gotî xêrê xetmê Quranê yan Fatihê dibê nagê rihê mirî. Lakin mesele ne wanî ye, yanî meseleyên dayîn û standin heye li cem mezhebê Şafiîya. Çira? Leanno Eddimyatî di kitabê Îanet Talibîn de dibêje, dibê ê ane ku dibêjin ji ulemayê Şafiîyan xêrê Fatîhe û xêrê xetmê Quranê digê rihê rehmetî, dibê hinekan ji wan dibêje, dibê Es-Subkî, Îbnus Selah, Et-Taberî, Îbnu Ebî Dem. Sahib Zexair, Ibn Ebî Esrûn, vana alim ne pir re mezin in di mezhebê Şafiî de. Vana dibê, dibê vana gişkî dibêjin ku xêrê Fatîhe û xêrê xetmê Xwedê Teala yanî digînê însanê mirî, digînê rihê rehmetî, çi re nagînê kê. Lakin Ibn Ibn Selah dibê çi? Dibê gerek wextê ku tu El Fatîha dixwînî yan xetmê dixwînî, dibê gerek tu cezm bikî, yanî tu bibêjî, tu bibêjî ya Rebbî xêr û siwabê vê Fatîheyê tu bigîne rihê rehmetî. Wanî gerek dibêjî. Ne bînî ku çê dibe dibêjin rûniştîne dibên El Fatîha. Yê El Fatîha wanî nabe. Dibê gerek tu bibêjî yanî tu bibêjî ya Rebbî xêr û siwabê vê xwendinê me Fatîhe tu bigînî rihê rehmetî. Dibê vaya yanî vê tiştî dike şert ji vê meselê re. Ez dixwazim vê da vê dawî bes tiştekî bibêjim. Gor ku min xwend yanî va mesela gelek kitaban xwend. Însanî hanî mirî di terbê de. Bînê ku însanekî çavî xwe yanî destê xwe wanî dide ser çavî xwe û hûn ber qêpî sekiniye û li dûr dinêrê ka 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 yek xêrekê bike û bibêje ya Rebî xêrê siwabê vê taetê ku min kirî bigîne rihê rihê rehmetî. Yan duakê jê re bike yan fatihakê bixwîne yan zarî wî rindiyakê bike yan yanî çi xêrê ku însan dike va tiştê wan ku me ji we re gotî digêkê. Îcarê ew jî di tirbê xwe de çi wextê ku va xêra digêkê bînê ku yanî xweşiyakê dibîne yanî ferilxiyakê dibîne. Ê fe bi sebebê wê wê ferilxî wê rehetî îcarê sirf dibê belkî yek tiştekî bike belkî dîsa va xweşiyê ez bibînim belkî dîsa ev vê rehetî bibînim. Îcarê rehma Xwedê li mirî me bê û li mirî we bê û Xwedê Teala înşallah mirî me mirî we ji xêr û siwaban mehrûm neke berê ji xêr û ji xêr û taetê zarî wan wan mehrûm neke û dûra ji xêrê misilmanan giyan mehrûm neke. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn. Xwişk û birayê misilman, vê YouTubeê ji xenca xwe re bişîne, sebe fayde mezin bibe û temam bibe.